Bînên Ajansa Xanî dem baş bît. Mamostayekê Zaxo piştî ku mûçeyê xwe werdigirît zêdetirî 20 milyonan parê bankê li dîfûyî de têt. Ew vî pareyî vedigerîntin. Mamosta Xalid Silêman gel min de rêveberê Qutabxana Zêbar. Mamosta ger kerem ke vêrê bo min behs bikey ev e çawa bî ev pare gel mûçê te hatî? Bi xêr hatin ser çava. Şukir bo Xwedayî destpêkê ku wel me kirî ku em destê xwe dirêj nekin bo ew parê neyê behra me bit. Dest hemî rojê ratiba mamostayekî ez digel xwe dibûm û em diçin ratibê mamosta tînin. Me mamostayek bir û em çûn dîsa wek hemî cara me ratib wergirt îzdîham bî li wêrê teqrîben nêzîkê 200 midîratên wêrê dibit îzdîham. Vê carê jî pare ferqiyek tê de hebî, parê 50 bî 25 bî. Me hizir kir ku ew fermanbera dayî me neş xemsarî îhtîmal e şaşît new'ê pareyî de meselen bo çê bî ew parê 50 û 25 îhtîmal e şedawê wek êk hesab kiribit ku meblex pitir lê hat. Nêzîkî 50 milyona ez tînim her gav. Vêca tu wa para de şaşiyek çê bî em ji li wêrê pa meblex gelek em nahijmêrin. Me jî gel xwe îna qutabxanê em hatin piştî me ratibê mamosta hemiya çêkên meaşê wa 20 milyon û 100 hezara zêde kir. Min peywendî bankê kir min got bira hal û mesele ev ye û min bo ew pare zivirand ve. Ev e erkeke ne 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 karek wisa mezin ev erke ser her takekê ku erkekî destpêkê ayînî ye û nîştîmanî ye û exlaqî ye jî ser mirovî mirov pak bit û ew pare jî îhtîmal e heker xelelek tê de çêba ew fermanber e ew da ew daîre ew banqe îhtîmalek ket bo arêşa û meblex jî bî rastî û dîsa ve dubare şikur û hemd bo Xwedayî ku wel me kirî em destê xwe bo çi parê ne behra me em dirêj nekin. Mamosta helwîstê wan ê bankê çi bî de ku ne ku te ev parê wan zivirandiye ve ku koçmekê mezin ê parê bî? Wallahî gelek keyfa we hat. Ewa teweqe nedikir ku ez çûm jî hemiya jî spasî kir û keyfa we hat û çar pênc fermanber li wêrê bîn her çar pênceka jî dest xweşî me kir û spasiya me kir û em jî memnûn wan in û înşallah her her kesekê hebit karên baş înşallah dê serkeftin hebit û memnûn bit. Mamosta Xalid Silêman gelek spas bû te ku tu digel min dabî. Belê bîneran wekî mamostayê da diyar kirinê yanî ev pare piştî ku ew mûçe mamosta hatîn ku rêvebere qutabxana zêbar e piştî ku mûçe înay derketiye yanî arîşe pê çendê de çêbiye ku parê 25 hezarî û yê 50 hezarî bûye. Piştî ku mûçe hemî mamosta din diyar bit ku 20 milyon û 100 hezar pare zêde bûye. Ew peywendiyê bankê dikin piştî ku piştrast bin ku ev pare zêde bûye dîsevan ew vî parey ji bo bankê dubare dizivirînin.